Mihemed Îsmaîl sekreterê PDKS'ê li stûdyo mîvanê min e. Kek Mihemed bi xêr hatî û piştî hilbijartina te weke sekreter cara yekemîn e. Tu dibî mîvanê min pîroz be li ser xêrê be. We behsa çi kir kek Mihemed bi Serok Barzanî re bêhtir? Her dîdara li gel cenabê Serok Barzanî girîngiya wê heye û ehemiyeta wê heye. Cenabê Serok xemxwarê miletê xwe ye, xemxwarê qediya Kurdî ye. Ve pirsa esasî li ser helwêsta Kurdî û qediya Kurdî çawa di Sûriyê de, di prosesa siyasî Sûriyê de çawa cih bigire û çawa aktîv bibe, carek dî miletê me piştguh nebin. Her wesa wekû Partî Demokratî Kurdistan Sûriye hilgirê projeyekî netewî Kurdî ye, rola wê û giringiya wê di nav cemawerê Kurd de, di nav opozisyona Sûrî de, di nav hemî cihê xebatê, cihê emeliya siyasî Sûriye de ve me hez dikin em partî vegerînin mecda wê û qeweta wê ku karibe cardî li ser xerîta siyasî ya Sûriye rola wê wekû wekû miletê me çav partî nas dike, wekû hîviyê jê digire ser vê esasî. Ser vê yekê me îsti'rada wed'ê siyasî am ê di mentiqê de hat kirin. Ev danûstandinên çêdibin li derbarî mesela Sûriyê û aliyên peywendîdar çi şiklî em karin qediya Kurdî xurt bi û hêja bi di wir de cihgirtî bi. Her wesa di pêşeroja Sûriyê de rola miletê Kurd hebe carek dî em piştguh nebin. Ser vê yekê pêdiviya Kurd yanî bizzat di warê siyasî, tenzîmî, cemawerî, diplomasî ji hemî aliya ve ragehandinê di hemî aliya ve xwe xurt bike ku em karibin rolekî bilîzin. Adî jî me îstîradekî ser projeyê me yî nuh ser nisbetî partî û eda wê, xebata wê di her cihekî di nav cemawerê wê de, nav tenzîmatê wê de, nav Encumena Îştîmanî Kurdî de, nav Berey Aştî û Azadiyê de çawa partî rolekî bigire vî şiklî me weko projeyekî heye danûstandinekî ser vê çi bû. Hûn pê dihesin ku PDKS ew hêza xwe ya berê wenda kiriye yan jî lawaz bûye, zeîf bûye? Bine, partî nuqatê qewetê li cem hene lawaz nebûye. Lê hinkî ew aktîvkirina cihna sistayî li civê dê li dera heçî bûbû, maweyekî dirêj mutemer çênebû. Guherandinê li ser saha demografî miletê me gelek koçber bû, kewadirê partî gelekî bela bûn. Yanî partî qewetê wê, qeweta wê kadirekî baş yê heyî li her derî heye tenzîmatê wê. Cemawerekî zor heye, tarîxeke nîdalî muhim heye, piştevanekî hêja heye weko Kurdistanî têkilî û cihekî nav opozisyona Sûrî de yanî partî giringiya wê heye di Sûriyê de. Ew giringî hinkî tedhesiya piçek li vê dê li dera he cawaziya nêrîna yan xelk belawela bûbûn. Ew hinek nahiyê rêxistinê de piçek sistayî tê çêbûbû miletê me jî gazin dike. Miletê me hêvî û omîdên baş danîbûn ser mutemerê 12 ku partî vejînekî çêbibe û karibe carek dî rola xwe giring bike. Her wisa di nav cemawerê Kurdê Sûriye de, di nav Encumena Îştîmanî Kurdî de, di nav Opozisyona Sûrî de, di nav Berê Eştî Aştî û Azadiyê de, di va hemî prosesa siyasî Sûriyê de gi partî daîmen ser xerîta siyasî. Kak Mihemed, mesela we piştî ewqas salên dûr û dirêj we kongreya xwe saz kir. Çi çi guhertin wê çê bibe piştî kongreyê di nava PDKS'ê de? Yanî ev pirs ji te tê kirin ji ber ku tu sekreterê wê partiyê yî. Çi guhertinên serekî çê dibin? Ne guhertin du şikil in. Guhertinê siyasî ne, guhertinê rêxistinî ne. Çalakî, çalakî. Di warê rêxistinî de me hinkî projeyekî heye ku em karibin karê xwe hinkî çalak bikin, proje hebe. A dî jî guhdana jina û xorta û beşê civata kurdî Guhdaneke taybet û di vê serdemê de me pêwistî va tişta heye. Em hinkî karê xwe bi rêxistin bikin, efal bikin. Ew alavên ku destê me de meselê ragihandinê wa lawaz em hinkî xurttir bikin, hêztir bikin. Li gorî serdema nuh, li gorî globalizma peyda bûyî di deverê de. Ev di warê rêxistin. Di warê siyasî de bi rastî tu guhertinê zêde tune ne. Helwêsta me diyar e derbarî hiqûqê miletê Kurd, derbarî şêwazê xebatê, derbarî rejêmê, derbarî opozisyonê. Nêrîna me siyasî heye, mewqeê me heye, wek dibê çawa yanî cihê me heye. Ew cihê em lê re îro kesî em mecbûr nekirine. Me bi îrada xwe gor mesleha miletê xwe standiye. Nêrîna siyasî kesî em mecbûr nekirine. Ev e sewabitê partî ne. Lê pêşhatên ku Sûriya îro li ber qonaxeke nuh e. Gorî. Guhertinê got çê çêbe em amade ne ku guhertina çêkin li gorî mesleha miletê xwe çi tê bê şertê ku bên pêş. Lê meselen kongra danzdan we çêkir yanî hejmarek mezin ji serkirdeyên partiya we cuda bûn. Ê berê yanî. Yanî meselen ha Mistefa Cema tevî hevalên xwe ku partiyeke girîng bû di nava PDKSê de Partiya Azadî bû. Cuda bû, gelek kesên din cuda bûn. Yanî tevliheviyek çêbû di nava Kongreya PDKSê de û heta niha jî hinek xalên bi rastî veşartî hene, nizanim çawa ne. Ê hûn ê çawa teamulê li gel wan kesan bikin? Wala ne bi wê dereca te kerem kirî, ne bi vî şiklî ye. Yanî ew tesîra gelekî xurt teban. Ama qeyadî bûn kek Mihemed yanî polîtbîro bûn, berpirsên bilind yên Belkî ev kêmtirîn mutemere Daca çêdibe. Mutemeratê berê bitir çêdibû. Û me partî guh neda tiştkî û derbas dibû, miletê wî li dora wî ye û xebata wî heye û xel hemî zane em ji kû dê dixwazin bigihên kû dê. Yanî em di xebatê dikin ji bo heqdê damezrandina heqê miletê Kurd li pêşeroja Sûriyê de. Fe ev xebata he ne bi eşxasayî û ne bi kesayî. Fe ev hevalê ku te gotî hevalê cihê rêz û cihê îhtîramê ne û heta niha tu cihêbûn çênekirine jî. Û gelek hevalê wayê ew partiya guhahî gelek wa mane di nava hizb de û cihê xwe girtîne û karê xwe dikin. Çend hevalê qiyadî hene. Taban hevalê qiyadî her yek ji mala xwe hatiye zani wê ji 50 qiyade bê sihiye yanî wê nîvê qiyadê tune be. Ne kes hat ne muba ne mufacee pê hisiyane. Her yek ji mala xwe dayê rê zani ku nîvê vê qiyadê wê tune be. Me biryar dabû berî wê jî ku ji 50 qiyadiya em bikin sî. Te wê 20 tune bin. Ev ev ji alîkî. Alîkî dî jê ji mutemerê me heta radeyekî dikare bêje awarte bû. Ji ber ku me ji her 150 200 kesî yek aniye. Me kewadirê xwe jî hinkî daxt li wa kir lê ji bo xatirê partî di vê qonaxa her derbas bibe û wê miheta hev bike û karê xwe kê pêşketin hevala tehemula hevdu kir. Fel vê yekê ez dibêjim ew tesîra gelekî giring li ser Mesîra partî tune. Yanî mutemelatê me berî niha. Yanî derketina wan tu tesîrê li ser PDKSê nake? Xwedê na ew tesîra yanî rast e cihê daxê ye hevalê me ne ez nabêjim yanî camêra heş eywa xebatker in munadil in kesayetî ne lê tu tesîrê li ser xebata partî nake. Baş e. Meselen pişt sekberê hûn hûn partiyeke sereke ne di nava Encûmena Kurdî ENKSê de. Berê sekreterê PDKSê serokê Encûmena Kurdî ENKSê bû jî. Niha kî serokê ENKSê ye? ENKSê niha serok nîn. Destaya serokatiyê heye. Desteya serokatiyê heye. Me bi me bi hev re kar dikin. Û em piştî kongreyê wê Encûmena Niştîmanî Kurdî ev desteya texwîl kiriye ku kar bi rê ve bibe heta ofîsê wê tevde bên çêkirin. Em niha mijûl in berî ez bêm jî ji welat me sê civînê partiya çêk partiya encûmenê her 16 hizb li hevdû re şêwir dikin bê ka çawa em ê va ofîsya karibin cihê her kesî tê de hebe. Taqat û melekatê ku di hundirê me encûmenê de hemî cihê xwe bigirin di hundirê ofîsê Encûmena Niştîmanî Kurdî de. Heger tu bêjî ji desteya serokatiye Komîta Peywendiyê ji Derveyê, yê Îtîlafiyê, Lijna Destûriyê, Lijna Tefawudiyê, Komîta Rageyandinê yanî komîtê wê hemî bên ev ehzabê her yekî çi taqatê li cem heye em karibin. Niha em Serok tune ye. Yanî hûn nafikirin serokekî ji bo encûmenê hilbijêrin? Ne em ê serokekî çawa wê çêdibe. Cem me wê em ê desteya serokatiyê hilbijêrin, desteya serokatiyê wê serokekî. Yanî serokekî ENKSê wê hebe. Wê hebe. Kengî hûn ê hilbijêrin? Xwedê ne gelkî dûr e, nêzîk e. Tiştekî din kek Mihemed bala min kişand berî niha me gelekî behs dikir we plan kiribû ku en ofîsa ENKSê li Efrînê vekin. Venebû heta niha? Wala ofîs me biryar da ku ew çawa zemînek çawa peyda bû piştî erdhejê û xêrxwaziya Barzanî giha wê dirê û vejînek û rihekî da miletê me de hat me got de ofîsê xwe jî em karibin vekin. Peywendî li gel aliyê hinek aliyê îtîlaf Razî dibe, îtîlaf gelkî li wa fesaila gelkî hin kewmûn nake. Her wesa dewleta Tirkî jî dewla wê dewra wê heye. Heta niha di danûstandinê de ye, heta niha hewlê hevalê me yê di hundirê ya hemahengiya Sûrî de hewl didin. Ez dibêjim belkî nêzîk jî reîsê hemahengiyê û belkî Hevalên me jî nav re herin hundir cew binêrin karibin em li derfetekî digerin ku em karibin ofîsa vekin. Heta niha ofîsa ne ya Encûmena Niştîmanî Kurdî û ne yê partiyên. Yanî wekû partiya me partîkî cihgirtiye li wê dirê heta niha me ofîsê. Yanî qedexeye hûn venakin yan jî hûn ne amade ne ji vekirinê re? Heta niha serbestî nîne vekirinê re. Aha yanî hûn rê nadin we hûn ofîsa xwe vekin? Rê nadin. Ê hûn nava îtîlafê de ne ew hikûmet jî beşeke ji îtîlafê pir xerîb e ev tişt. Erê em ne di hikûmetê de ne. Hûn ne di hikûmetê de ne lê îtîlaf di hikûmetê de ye. Ew hikûmet girêdayî îtîlafeke siyasî ye qebûl dike lê ew jî hewl dide ku ku bê qebûlkirin heta niha çênebû. Baş. Ev demeke pirsek ji we nayê kirin, pêwendiyên we û PYD'ê. Pêwendî hene, li ku derê ne? We hûn ti civîn di navbera we de çêbûne, çênebûne? Nûnerê Amerîkî li kur ma ku di navbera we de navbênkar bû? Mezlûm Ebdî rola wî li ku derê ma ku hûn digihandine hev? Ev gihîştin ku derê kek Mihemed? Bi rastî ev tişteke pirseke daymen tê kirin yanî û em jî jê ew bûne hingî me cewab dayî yanî. Fe peywendî nînin. Nemane bi carekê de. Dora terefê gerentîdarê Welatê Yekgirtû Amerîka gerentîdareke baş bû, meqûl bû, hêzek bû, hêz bû. Rolekî rabû me karîbû jî gelek ji îtîfaqiyê încaz bike. Wextê hat rawestandin destpêkê de sist bû me nexşerêyekî teqdîm kir û Amerîkana û General Mezlûm ser îmze kirin got Ev nexşerê tiştekî waqi'î ye ku li ser wê esasî carek dî dest pê bibe. Heta niha dest nebûyî. Emrîkan jî me jî dibînin wan jî dibînin. Nahêlin em gelkî dûr kevin. Her fetrekî her kêmê heyvekî me dibînin û dixwazin rolekê rabin. Vêca heta niha tiştek di rol eger Emrîkan dewrekê ranebe tena ji ber xwe ve çênabe. Yan terefekî gerentîdarê xurt çênebe ji ber xwe ve Terefê dî binpê kir û nehiştin ew îtîfaqî her serî. Ji ber vê yekê jî divê terefkî garantîdarekî xurt bibe. Mesela weke kê? Weke Wîlayetê Girtû Amerîka, weke Fransa, weke Almanya. Ew nikaribû, ne Amerîka ne Fransa nikaribû we bînin ser maseyekê. Ne nikarîbû. Îdara Amerîkî hat guhertin, sîstemê hat guhertin, îhtîmama wa, guhdana wa li Şerq Ewsat hemiyê zeîf e. Yanî mîlefê Şerq Ewsat ji qediya Filistînî bigire heta Şîmal Efrîqya, heta Yemen û Lubnan û Sûriye û Iraq guhdana Amerîkana sist e di vê îdara he de û vay du heyvdî wê bikeve di sala întîxabî de yî jî. Vêca ya ema ew sala întîxabî na ji bo naxivê Amerîkî wê her hizbek bixwaze helwêsta xwe diyar bike ya ema wê ew jî bi metmut dirêj bikin salekê heta ku Terefa hilbijartinê Amerîkî dest pê bûbû. Cara talî nûnerê şan yanî nûnerê bilindê Wezareta Xaricîya Amerîka Granger me re rûnişt. Got ez eqda min salek xilas dibe. Heyvekî ez çim Stenbolê û we yekî ji yekî dî wê ji pêş şona min e û em berdewam li ser danûstandina û têkiliya li gel Encumena Niştîmanî Kurdî, em helîfê hevî siyasî ne, helîfê hevî dirê muaredê de ne û em hez dikin ku dehf bidin waliyê aramîkî deverê de peyda bibe. Hûn hev dibînin yanî pêwendî we yên şexsî li gel Rêveberiya Xweser û PYD'ê hene? Na bi Xwedê tune. Bi rastî? Cihê daxê ye na bi Xwedê. Yanî silav jî tune. Walla silav. Yani li hev rastên silavê didin hev ne? Wekî din bibêjin hev bibînin taybet û derveyî meseleyên siyasî. Çê nebûye eger konek eza daye di munasebek. Her ew e. Gelek spas Sekreterê PDKS'ê Partiya Demokrat Kurdistana Sûriyê Mihemed Îsmaîl mîvanê bûbû. Mala te avakek me. Spas. Her hebî.